Gelo nexweşiyên vedêr bi çi çêdibin? Ferqa di navbera vîrus û bakterî de çi ye? Mîkrobin dibe sedemê nexweşiyên vedêr. Mîkrob ew zindiyên yek hücreyî û bê tovik in. Ew organîzmayên biçûk in ku bi çav nayên dîtin. Êrîşê leşê me dikin û zêde dibin. Nîşaneyên enfeksiyonê girêdayê cihê wê û curê mîkrobê ye. Du curên serekiyên mîkroban hene. Yek ji van bakterî û ya din jî vîrus in. Li gor meznahî vîrus biçûktirînê hemû mîkroban e. Ew dikare êrişê tevayê organîzmeyên zindî bike. Vîrus organîzmeyek din nimûne mirov ji xwe re dike war. Tê wateyê ku vîrus êrişê hücreyekê laş dike û beşek ji wê ji bo zêdebûna xwe bikar tîne. Bi vê rêyê bi sedan vîrusên nû tên hilberandin. Ew dikare belavê laş bibe û her wiha dikare derbazê organîzmên nû jî bibe. Ji dervey laş vîrus nikare dirêj jiyan bike. Dema ji laş derdikeve tenê dikare heya çend çirkeyan yan jî çend deqeyan bijîn. Bakterî ji vîrusan mezintir in. Hema bêje li her derê dijîn û gelek ji wan nabin sedemê nexweşiyan. Bakterî xwe bi parvebûnê zêde dike. Ger rewş destdayî bi wek germahî û tîmarbûn, hinek bakterî dikarin 20 deqeyan carekê zêde bibin. Rûviyên me jimarek mezin ya bakteriyan nav xwe de digire. Di rewşek asayî de ev bakterî çi pirsgirêkan dernaxin. Bi rastî hinek ji wan di gelek aliyan de bi sûd in. Nimûne di rûviyan de helandinê dikin. Lê ger sîstema parastina leş lewaz bibe, dikare bandorî li ser me çêkin û aciziyên weke zikçoyîn, qebzbûn û êşana zik çêbikin. Vîrus û hinek bakterî elbet dikarin bibin sedemê enfeksiyonê. Enfeksiyon bi awayek herêmî sorbûn û wermînê çêdike. Dibe ku çerm germ bibe û biêşe. Nîşaneyên hevbeş yên enfeksiyonê weke germahî, westiyan û bi giştî bêhalbûn e. Bi giştî enfeksiyonên vîrusî hêsan in û bi xwe derbas dibin, lê zehmet e ku mirov vîrusan berteraf bike. Hinek dermanên diyar tenê ji bo hinek vîrusan hatine pêşxistin. Her wiha enfeksiyon piranî xwe bi xwe baş dibin. Ger wisa nebû, bijîşk dikare antîbiyotikan pêşniyar bike. Divê were zanîn ku antîbiyotik tenê li hember bakteriyan bi bandor in, lê ne li hember vîrusan. Pir girîng e ku pêşî li belavbûna mîkroban were girtin. Mînak, paqijiyek baş dikare rolek girîng ji bo pêşîlêgirtinê bike. Ji bo wê di navberên diyar de destên xwe bişûn û dema kulîn yan ji bêhnijînê de devê xwe bi mendîlekê biparêzin. Guhdariyek baş li birînên biçûk bikin û bi iodîn yan jî alkolê paqij bikin. Ji bo dîtina vîdeoyên zêdetir yên zanistî û tenduristî hêvîdar im bibin şopînerê qenala me û belav bikin.